Şerê di navbera PKK û Artêşa Tirk tê aboriya Bakurê Kurdistanê xist nava tengasiyekî mezin. Ji ber şer bankayan Bakurê Kurdistanê wekî herêma xeter ragihand, ji ber vê yekê ji banka êdî kredî nadin karsazan. Heta hin banka ji karsazan re hişyarname şand û hemû deynê xwe yên kredî xwestin. Kredi vermemek için Banka ji bo ku kredî nedin karsazên me çi ji destê wan bê dikin, faîzan bilind dikin, teminat û îpotek zêde dixwazin. Mînak dema li İzmîrê kredî didin kesekî 300,000 lîre îpotek dixwazin, lê li Amedê 2 milyon lîre îpotek dixwazin. Gelek banka jî karsazên me hişyar kirine ku deynê xwe yên krediyê hemû li ser hev bidin. birdi, özür dilerim. Ji ber şer gelek dikandar li ber îflasê ne, bi taybetî jî kafe, xwaringeh û otel. Lewre ji ber şer û pevçûnan xelk ji tirsa dernekevin derve û pere xerj nakin. Cilû lîbas ku eger mecbûrî neve keskî nastîne, sadece ciyê temel gıda kam dibêjin, tiştê xwarinê ku tu bibî mala xwe, ew sadece seknandîne. Divê dankê hereketê ye, ew jî mecbûrî ye. Wekî dinê tî insankî mesrefkî zêde nake ve dibe saet 4-5 herkes dikeve sûka, dikeve mala xwe. Ji mala xwe dernakeve. Li Amedê bi tevahî 240 fabrika û 6,000 jî dikan hene. Nêzî 150,000 kes di van kargehan de dixebitin. Ger ev karsaz îflas bikin, wê çaxê dêpiraniya karkeran jî bêkar bimînin. Ji ber şer û pevçûnan bi dehan dikandar roja xwe bêsîfteh derbas dikin. Dikandar dibêjin ger şer û pevçûn neyên rawestandin, ew ê yek bi yek îflas bikin. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.